Li seranserê deverên jêr kontrola hêzên Tirkiyeyê û Heyet Tehrîr Şam xwepêşandanên girseyî birêve çûn. Xwepêşander ji Cerablus heta Bab û Efrîn û Idlibê li dijî civîna sêalî ya li Mosko nerazîbûna xwe nîşan dan. Îro tevaya azadîxwazên şoreşa Sûriyê li Idlibê civiyane. Idlib bi cografya xwe biçûk e, lê bi kerameta xwe mezin e ku jiyana bin desthilata Beşer Esedê sitemkar red dike. Îro teva azadîxwazan tekez li ser pêgiriya xwe bi berdewamiya şoreşê û redkirina bazirganiyê bi qurbanîdana şoreşa Sûriyê dikin. Xwepêşanderên Idlibê balê dikişînin li ser helwesta Tirkiyeyê ku hêvî dikirin Tirkiye li dijî Esed piştevaniya wan bike. Nav û nîşanên sereke yên civînê vegerandina penaberên Sûrî û rêxistinên terorê. Ew du doz cihê giringiya rejêmên Sûriyê û Tirkiyê ne. Tu giringiyeke wê dozê ji bo me nîne. Em dixwazin çarenivîsa zîndaniyan bizanîn. Ewa me ji Tirkiyê çaverê dikir li dijî stemkarên Beşar Esed piştevaniya me kiriba û tenê di hizra berjewendiya xwe de neba û berjewendiyên stemlêkiriyan jî li ber çavên wê ba. Beşdarên xwepêşandanan dibêjin helwesta aliyan çi be bila be lê ew ê di şoreşa Sûriyê de berdewam bin. Îro şoreşvan û azadîxwazan ji tevahiya deveran berê xwe dane Îdlibê. Ji ber helwesta vê dawî ya Tirkiyê ku piştevaniya xwe ji bo rejîmeke sitemkar weke rejîma Esed nîşan daye. Em wek şoreşvan dizanin ku her welatek li gor berjewendiyên xwe reftar dike. Em jî dê li gor berjewendiyên xwe reftar bikin û dest bidin hev. Wezîrên Bergirî û Serokên Hewalgiriya Tirkiyê, Sûriyê û Rûsya li Mosko civiyan. Berpirsên Tirkiyeyê dibêjin wan li ser pirsa terorê û vegerandina penaberan gotûbêj kirin. Xwepêşander dibêjin pirsa sereke bi rejîma Sûriyê re ye ku bi tu awayî danûstandin li gel Esed qebûl nakin.